Niha Mihemed Haco ku ew jî hevserokê rêveberiya dibistanan e bi min re ye. Mamoste hûn bi xêr hatine. Sax be spas em jî bi xêr hatina we dikin. Spas ji bo te. Ji xwe min di destpêkê digot yanî derfet tune û me dixwest em ji nêz ve rewşa dibistanan, rewşa xwendekaran bişopînin lê ji ber rewşa înternetê em mecbûr bûn ku em li vê derabin. Ez dixwazim ji te nas bikim. Îro rewşa xwendinê, proseya xwendinê li kampên Waş û Kanî çawa birêve de diçe? Ji xwe ji do ve deriyê dibistanan hatine vekirin. Wek dibistanên kampa Waş û Kanî û Serêkaniyê amadekariyên we çi bûn? Îro çi heye? Destpêkê ez dixwazim spasiya we bikim wek ekîba bi kanala Ronahî TV ku we rastî jî xwest rewşa perwerde li kampa Serêkanî û kampa Waş û Kanî bi taybet xelkê me yê Serêkanî ku bi darê zorê cî warê xwe koçber bûne. Yasî babeteke pir girîng e jî ji bo mijara perwerdeyên li dibistanan. Di serî de jî ez dixwazim sala perwerdeya xwendinê 2024 û 2025 li tevahiya mamosteyan, li tevahiya xelkê me şagirdan pîroz dikim û di serî de jî li mamosteya pêşeng şehîda Nûjîn ez dixwazim wê pîroz bikim di giyanê wê de jî. Wek em tev de dizanin Desteya Perwerde li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê te te jî da diyarkirin ku yekê Eylûnê de dest bi vekirina dibistana kir, dewama îdarî bû. Em jî wekî kampên van koçberan em bi biryarên Desteya Perwerdeyê pabend in yanî. Me jî yekê mehê me dest bi dewama îdarî li dibistan li van her du kampana kirin. Di van kampana de hefteya me destpêkê heta roja îro jî tomarkirina xwendekaran navê wan berdewam e. Li gorî ku biryar hatibû derxistin jî pêwîst e ku ji do de yanî ji heştê mehê de me do de dest bi zarok bihatana dibistanê êdî dewam de hata destpêkirin. Yanî ez dikarim bêjim heye dewama zaroka lê hîn jî ne ew sîstema ku li gorî ku tê xwestin e. Ji ber ên pirsgirêkên din derdikevin cana bi me re. Lê me hefteyekê girîngî da me ser paqijiya dibistanê, amadekirina mamostan, veguhestina teyînkirina teyînatê ne hice me hebûn, me ew jî da diyarkirin. Yanî bi temamî wekî ekîba rêveberiyê, wekî mamoste, wekî şagirt bi temamî hatine hazirkirine, em ana tenê benda pirsgirêkê muwaselat derdikevin ji bo çûn û hatina mamoste. Ji xwe ez ê bihatama ser vî beşî bi taybet yanî min dixwest wek rêveberiya dibistanan amadekariyên we yên ku hatin kirin Milekî din jî amadekariyên xwendekaran ji xwe em dizanin koçberên zehmetiyan di nava zehmetiyan de jiyan dikin. Ew qertasya her sal dihat bîra min ku hin hin alîkarî ji bo wan dihat. Em bên beşê xwendekaran ev îro rewşa wan çawa ye? Tu alîkarî hat di aliyê yan ji destê yan em bêjin rêxistinên mirovî yên li vir kar dikin? Yanî ez dixwazim di riya Ronahî Teyvî re jî ji bo hemû xelkê me yê Serêkanî û bi taybetî li kampa bi cî bûne, yanî em wekî komîta dibistana me soz dabû wan ku em di sala nû de dibistanan zêde bikin. Ji ber ku hejmar pir e, wek te got 6000 e û ev 6000 dibe ku îsal zêde jî be. Ji ber kamp her derê berferehtir dibe. Li dîsa jî xwendekar tên dibistanê xwe saetê wan gelekî kêm in. Rastî jî me navê xwendekara tomar kirin. Zarok dema dihat navê xwe dinivîsandin kêfxweş in dema zarok tên navê xwe. Lê dîsa me sera xewn û xeyalên wan Serêkaniyê, dibistanên Serêkaniyê çawa bûn, vir çawa ne, zor û zehmetiya li vê dekê dehqat zêde ne. Ez dikarim vê jî bêjim ev hefteyek derbas bûye jî kirîna qurtasiyan li kindir kampê de kelekî tune ye. Yanî em ber çava dibînin yanî xelk derfetên wan ê aborî zehmet e di hindir va kampana de. Hejmara xwendekarê jî pir e ku desteya perwerdeyê nikane alîkarî bide giştî jî. Yanî tenê em dikarin bêjin refa yekê heta niha li ser asta her du kampan hejmara wê gihişta 500 xwendekarî yanî. Di her du kampan de qeydkirina zarokên nih yanî ji nizanê refê yekê de em dest pê dikin. Ev jî hebûn. Him jî di heman demê de di xwendakarên em bêjin şagirtên biçûk hene. Tedî ana di li Hesekê û li hemû bajarên me pêşdibistan heye ku tedî em jê dijin tehdîrî ji pênc salî de tê destpêkirin. Li kampê ev sîstem tune ye. Xelk daxwaz jî dikin. Telab jî xwendakar jî daxwaz dikin. Lê ji ber ku hejmar zêde ye em rabin em em vê em temenê hanê jî pênc salî jî bigirin ê wê cî jî têrê neke. Dibistan pêwîst in. Erê dibistan pêwîst in jî û ji bo wê jî yanî ana heta niha ku di riya bernama we de jî heta niha jî tu alîkarî hîn nehatiye dayîne. Soz hene yanî soz ji aliyê mala Kurdan heye li Kurdên me yê Swîsra carna kampanya çêdikin alîkariyê didin me Help Kurdistan alîkariya me dikin jî lê heta vê deqaya hanê de jî Îro vê sibê me dît hinek zaroka berî xwe dane dibistanê bi cilê xwe hatine ema bê lênûsên, bê pirtûkin, bê qurtasî yek jî bi wan re tune ne. Niha ev tenê me behsa qertasiyê ya xwendekaran kir. Em bên beşê dibistanan. Te behsa pêşdibistan kir, te got hejmarek zêde ye lê em nikarin wan pêşwazî bikin ji ber dibistan tune ne. Îro mirov dikare bêje rewşa dibistanan çawa ye? Îro çend dibistan li her du kampan hene? Em bêjin îhtiyaciyê we bi çi qandî dibistan hene? Ti projeyê we ku we pêşkêş kirin ji bo desteya perwerdê pêk hatin yan na daxwazê we di vir de çi ne di aliyê dibistanan de? Ana aliyê dibistana di rastî kêm in. Yanî ana li kampa Serêkanî sê dibistanê me hene û li kampa Aşikanî jî sê hene. Yanî her di her dibistanekî jî dibînî ew rûbara wê mesaha wê pir hindik e. Çûk e jî odên wê jî hindik in. Yanî her dibistanekî me cana polek 14 heye yek 16 hene li gorî wê. Ana li hin li kampa Waşokanî jî ez dixwazim wê jî bêjim dewamekî me heyî çar yanî dibistanekî me heyî çar dewam lê çêdibin. Yanî tenê zarok tên du saeta perwerda xwe dibînin derin du saetê din ê. Gelo ka du saet têre çi bike? Yanî zarok hatiye du saeta wî çawa fêrî xwendin û nivîsandinê bibe? Yanî em weke komîta dibistan û rêveberiya dibistana jî me ji rêveberiya xweser re jî gotin, me ji desteya perwerdeyê re jî gotin yanî sê dibistan li hundir kampê de têrê nake. Yanî me got rêjeya 6000 e ama îsal ew ê zêdetirî 6000î derbas bike ji ber kamp me got hîn zêde fere dibe. Yanî me çiqasî xwest ku em bikaribin dibistanekî nû hema herî kêm em bikaribin li kampa Serêkanî yekê ava bikin û yekî jî ji bo Waşokanî ava bikin lê mixabin ew nehate bicîkirin jî ev jî ji ber derfet tune bû û di heman demê de me got heger îmkanî me em nikarin dibistana lêkin jî em odeyan ji wan re bînin yan jî keravana em bînin hema hejmara oda zêde bikin yanî ê ew jî pêk nehat yanî ji bo wê jî me got me dixwest em îsal sala xwendinê bi coşekî mezin bi bi kelacanekî pir mezin em dest pê bikin pirsgirêkin sala par me re derbas nabe yanî wekî bernama wa wekî Ronahî TV her sal tê dişopîne jî pirsgirêkên me heman dubare dibe ji alî hejmara dibistanê de ji alî hejmara zêdebûna zarokan yanî diriya bernama ez dixwazim dengê xwe bikim rêveberiya xweser jî yanî hêvî dikim ku yanî rastî ji hinekî çavekî pir mezin alîkarî û zêde bike ji bo van xelkê me yê koçber tabê zarok in yanî yanî ev zarok tên du saetan perwerda xwe dixwînin malbat bi xwe gazin jê dikin. Divê em kam zarokê xwe dişînin ku dike du saetan çi xwendina xwe dikin. Ev jî ji desteya perwerdê û ji rêveberiya xweser tê xwestin ku bikaribe bêtir derfetê bide ku em dibistana ji van kampan lê Belê bi rastî jî em jî hêvî dikin ku ev daxwaza we pêk bê. Tê zanîn ku pergala perwerdê tiştekî girîng e di avakirina rêveberiya xweser de. Ji xwe me behsa vî beşî dikir. Ez dixwazim behsa mamosteyan bikim. Te hin di nava axaftinên xwe de jî got min te sekinan min got em ê bi taybet werin ser Mamosteyên ku ji derv yên ku çûn û hatina wan ew jî zehmetî hene. Ji xwe li nava Hesekê ez bawer im bêtirî 300 heta 400 mamostî ku niha naçin dibistanan, ew dibistanên ku lê hatine erekdarkirin, ew xwendekar niha ji xwendina xwe dê bêpar bîne. Sedem jî çûn û hatina wî ya ku zehmet e li ser milê wî ku pereyên wî têrê nakêne, him jî girî û gazinê wî hebûn lê heta niha ji du salan ve ev pirsgirêk nehatiye çareserkirin. Li vir ew ew heye, ew pirsgirêk jî li vir heye te behsa wê dikir. Yanî ji xwe ev tişta te anî ser ziman, pirsgirêka herî ku zehmetî dibin em in. Yanî li kampa de jî pir pirsgirêk hene. Yanî ana ji te re bêjim mamosteyên seretayî piranî li kampê rûniştine, li kampan rûniştine. Ez dixwazim hejmara mamosteyên li her du kampan bidim, nêzî 310 mamoste ne. Ji kurd û pêkhateyê kurd û ereb in. Tevî sîstema xwendinê ya rêveberiya xweser e. Ji wan teqrîben 180 mamoste ji bajarê Hesekê tên. Yanî cî Hesekê cî em cî em erebe ji wan re digirin. Heta vê di berdama we de zindî de jî heta niha jî em bêjin şêwayek ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê hîn nehatiye diyarkirine. Ji bo jî mesen te ana jî xwe anî ser ziman me dixwest em nav zaroka de min îro vê sibê zaroka berê xwe da dibistanê ema mamoste tune ne. Yanî taybet jî ji bo beşê navîn û amadahî. Yanî ê îdad û thenewî eva pir pirsgirêkek pir mezin e. Mamosteyên wan piranî îxtîsas in, em bêjin branş in, zanistî ne, em ji wan ji Hesekê tînin. Ew jî xelkê me yê Serêkanî û ê deverê wê ne. Ji ber veguhestin tune û mamoste jî nikane ser hesabê xwe rastî jî mersere fon berê hinekî hin dike û tu rabî mamosteyekî ser hesabê wê bînê li hundir kampê pirsgirêk e. Yanî heta vê kêliyê de jî nehatiye çareserkirin. Eger di demeke kurt de neyê çareserkirin Krîza yanî ez bawer dikim rêveberiya xweser yanî desteya perwerdê li ku civînê me çêdibe em pir vê babetê nîqaş dikin. Dixwazin şêwayekî taybet ji bo çareseriya vê krîza hanê her sal ji bo me pirs dikin. Yanî li bajarên tevahiya Cizîrê jî ev pirsgirêk derdikevin jî lê hêvî dikin ku demê pêş bê çareserkirin. Baş e tenê ev pirsa min dawî ye. Bi rastî me behsa kêmasiyên ku niha li vir hene, daxwazên we jî hene. Tenê ez dizanim ku rêxistinên mirovî ji bilî rêveberiya xweser Ew jî li vir in. Danûstandinên we hene di vî warî de û alîkariya we di aliyê dibistanan yan di aliyê qirtasa tiştekî wiha di orta we de heye? Ana civîn û hevdîtin têne çêkirin. Taybet UNICEF jî li vir heye, Save Children heye, Înqazê Tifil heye, li vê dekê navendê wan li kampan hene. Tên serdana me dikin, min got yanî soz didin alîkarî bikin. Ev serê pênc salan e, em derbasî pênc sala dibin, kamp dibistan lê hene, lê yek pênû jî alîkarî nedana zarokê me. Yanî heta niha jî tenê Desteya Perwerdê, saziyê xêrxwazê kurdî hene ew alîkariya me dikin. Tu dezgehekî werê em rêxistinê ku li vê dekê rasterast bi hicetê wan hene yanî eger pênûsekî bidin me şertê wan hene eno midaxelî minhac tê kirin. Minhac wê li gorî me bimeşe, bernameyê li gorî me be em jî wê nikarin zarokê xwe ra destî van munazemata bikin. Gotina we dawî çi ye îro mirov dikare bi çi pênase bike îro rewşa xwendinê li her du kampan? Yanî rewş ez dibêm baş e. Lê pêwîst e hêviyê me hîn bêtir baş be, alîkarî û destek pir bê. Hîn madî û menewî ji bo van zarokên me. Hêvî dikin ku di riya bernama îroj yanî em bêjin berpirsên Rêveberiya Xweser li me jî guhdar dikin û di heman demê de hêviyê me ev e ku rastî jî em xewn û xeyalê van zarokana em wan danekin. Bi çi îmkanî me, derfetê me hebin em li kêlek van zarokên xwe bin ji bo ku rastî jî nifşekî baş û guncav ji wan bê derxistin. Serkeftin ji bo we. Sağ spas ji bo we jî. Gelek spas. Berîtan ev hevserokê rêveberiya dibistanan ya her du kampan bûn birêz Mihemed Haco bû ku behsa wê yekê dike rewşa dibistanan bi giştî ji me re nirxand bêtirî 6000 xwendekar in li şeş dibistanan hatine parkirin jixwe dibêje rewşa xwendinê li vir Mirov dikare bêje baş e lê xwestekên wan hene bi rastî di aliyê kêmasiyên em bêjin behsa rewşa dibistanan tinebûna wê dike dibêje şeş dibistan têrê nakine tê zanîn 6000 xwendekar li şeş dibistanan yanî li hev nayê Behsa wê yekê dike dibêje dibistanek heye ku çar yanî ez bêjim çar caran xwendekar tên guhertin. Yanî her xwendekarek tê deh xwendekar tên wê du saeta perwerda xwe bivin û wê biçin malê wê piştre jî ji ber ku cî tune ye ew mecbûr in vî karî bikin. Ji xwe daxwaza wan ew e ji desteya perwerdê û kesên ku dikarin alîkariya wan bikin ew e ku di zûtirîn dem de Piştgiriyan wan bikin him di aliyê avakirina dibistanê nû da ku xewn û xeyalên van xwendekaran pêk bê. Tê zanîn ku kampên me yên koçber in Serêkaniyê ku rastî ji bilî zehmetiyên perwerdê zehmetiyên din jî li vê kampê dikişînin ku di nava kon û konan de ne çi dema zivistanê çi dema havînî jî her êşa wan berdewam e.